Keçika Çûleyê payîz e, demsal payîz e lê di temen û dilê Evdal de her çardê biharê ye. Li diwan û odeyan timî piyê civatan yê wî ye. Li wî civî zoyên doşekan jê re tên danîn û ji bona dilê wî yê eşqî xwe bikin beg, axa û paşayên heremê xatirekî mezin didin Evdal. Li dawetan jî bi deng û sewta wî govend digerin. Qîz û bûkên naşî bala wan li ser e, xort xweziya xwe bi dilê wî tînin. Jiyana wî her di nav tama kilaman, şahî û civatan de diherikî. Wê payîzê gava ku Evdalê Zeynikê ji dawetekê vedigeriya û diça dawetekê, dawetekê bi rê de li karwanê gundiyên xwe rast hatibû. Karwan ji Erzurumê ve digeriyan dihatin malê. Ew jî tevlî wan bûbû, wî jî bi wan re rêwîtî kiribû û dihatin Çuliyê. Evdal di dengbêjiyê de sal li pey xwe hiştibûn. Êdî kamilbûna temen û serpêhatiyên wî bi dengê wî di nav gel de belav bûbûn û li ser zar û zimanan bûn. Gava gihaştibûn keviya gund roj dihat nîvro. Bi qasî ku Çuliyê bi bedewiya zeriyên xwe navdar bû, bi cotkaniyên xwe, bi bilindahî û şenkahiya xwe jî bala mirov dikişand. Wê navroja ku Evdal bi karwan re diket nava gund, hinek qîz û bûkan Çuliyê li ser kaniyê kirasço danîbûn. Rêya ku dihat gund di ber kaniyê re derbas dibû. Kengî ku di ber kaniyê re dibihurîn Evdal wek her car bala xwe dabû ser zeriyên li hinda kaniyê vehewiyabûn. Li bejn û bala wan dinêrî û wek ew ê ji ew ê ji rojek teng re hilîne tişta didît di Kojekî mejiyê xwe de qeyd dikir. Kengî ku kerwanê gundê wan di vê rêyê rêyê re vegeriyan vegeriyana qonaxek wan ya ku li pehna xwe berdidan ji Çûliyê ji Çûliyê bû. Hevdu nas kirin û wan û xelkê Çûliyê xatirê hevdu digirtin û kengî ku li hev biqesidiyana jî ji hevdu re texsîr nedikirin. Wek her car ji heywanan peya bibûn û li malên mazûbanên xwe berê berê barê heywanên ji ser pişta wan danîbûn û her yek ji wan li mazûbanê xwe bibûn mêvan. Evdal jî çawa ketibû nav gund yekî ji mal malmezinan ew dîtibû. Rûvet Rûvetî bû ser wî û ew biribû li mala xwe kiribû mêvan. Gava ku ji bo nave navrojê sifrê datanîn, qîzek gelekî bedew ketibû hundir û di bin çavan re li Evdal nerîbû. Li hember dana Xwedê û bedewbûna keçike Evdal şaş mabû. Keçik gelekî bedew bû. Bi zor xwe digirt ku li wê nanere û bala xwe ji ser wê dida alî. Piştî keçikê du zeriyên ku ji ser û cilên wan diyar bûn bûkin ketibûn hundir piştî ku xwarin danîbûn qîzik û her du bûkan li Evdal neribû û bûbû tîqetîqa wan bi wî keniyabûn. Bi vê jî nemabû qizika di navbera herduyan de ji wan bûkan re gotibû Ev mêvanê me yekî kurt kurtî kine ew ê destê wî negihêje sifre û û textê nên. Bawer bi bawer bikin ew ê îro birçî bimîne. Ev kirin û dengên wan çiqas ne eşkere bû jî Evdal bi wan hesiyabû, dîtibû û bihîstibû. Gotinên keçikê û kenê wan him hêrsa Evdala rakiribû him jî ew xistibû ber şermê. Peyva wê keçikê, wê keçika ku Xwedê bedewiyek nayê dîtin dabûyê, pir bi wî giran hatibû. Carek din jî keçikek malbenzinan wek vê ya xwe ew êşandibû, lê wî hema wê gavê li wira heyfa xwe ji wê keçikê hilanîbû. Wê gavê jî Evda li malekê bûbû mêvan. Gundî li mala ku Evda lê bûbû mêvan kom bûbûn û jê xwestibûn ku ji wan re kilaman bibêje. Evdal jî ew neşik neşikandibû û hetanî danê nîvro jî wan re kilam gotibû. Dîsa wek vê rojê naveroja wan tê. Hîna ew wisa nevrojê xwe dixwin dengê qîzekê tê, qîzik ji nav wê koma li wan vehewiya dibêje, Hela xwe bidin alî, xwe bidin alî. Dibêjin Evdalê Zeynikê hatiye, hela ez ê binêrim bê ev ê ewqas xelk qala wî dikin û navê wî li ser zimana ye yekî çawa ye. Evdal jî tevlî cimatê li hêla deng dinere. Kengî ku keçik ji nav komê derdike derdikeve pêş li Evdal Zeynikê dinere û dibêje wî rebenê. Evdal Zeynikê tu yî tew tew. Xwezî bi navê te û bi dîtina xwezî bi navê te û ne bi dîtina te. Min jî digot hele bê çi ferisê zilama ye, tu li bejna wî ya kinik, tu li rûyê wî yê bi xurî biner. Min jî digot hele bê xwediyê çi bejn û bala ye. Wek hinek di nîvê seqemekê de satilek ava qirisî bi ser Evdal de birjîne li wî tê. Li ser vê gotina keçikê Evdal dev ji nan û xwarinê berdide. Nema xwarin di ber wî de dihere, ji ser sifreya xwarinê vedikişe li ber xwe dikeve. Di nav ewqas mirov de şermî dibe keçikê hinekî xwe ji bi qama wî ya kurt û rûyê wî yê bi xurî kiribû. Li bira Evdal xema kesî û tiştekî nakişîne. Ji bona ku heyfa xwe ji wê hilîne ew jî vedigere ser keçikê û kilaman diavêje ser wê. Bi kilamên wî re keçik fehm dike ku xera kir û îcar ew ê ew ê ew li ber xwe dikeve, şermî dibe, rûyê wê nema radike li bira bisekine. Hema ji bira hêdî hêdî vedikişe. Di paş de dihere û ji nav wan mirovan berê xwe dide malê. Gotinên vê keçikê û vê keçika bedew di dilê xwe de hilanîbû û Kenê kenê wan ji ber çavên wî nediçû. Wê rojê heyfa xwe wisa hilanîbû lê îro nedixwest wisa bike. Wek wê rojê dîsa peyva keçikê û kenê wan kiribû ku Evdal xwe ji ser sifrê paş de bikişîne. Dîsa wek wê rojê xwarin nema di ber wî de biçûbû xwarû xwarê û dida aqilê xwe. Lê rêya ku heyfa xwe ji wê herî nedigeriya. Her çiqasî bi kerwan re hatibû jî Evdal di eslê xwe de ji bona daweteke hatibû gund. Niha ji Xwedê Xwedê hêvî dikir ku vê keçeke ew şermî kiriye êvarê were wê dawetê û ew heyfa xwe li wê derê di nava ewqas mirovî de jî hilîne. Li ser vê şermê û liberxweketinê Evdal ji dema nîvro heta berê varê birçî mabû. Çiqasî mazûban jê xwestibû xwarinê bixwe wî nexwaribû. Bi wê keder û meraqê êvar bi ser xwe de anîbû. Di dilê xwe de ji Rebê jorîn dixwest û digot bila îşev ev keçika jî were û dawetê ku Vê dawetê ku ew ê çê bibe. Evdal piştî qasekê ji wê malê radibe tê mala xwediyê dawetê. Danê êvarê ji mazûbanê xwe ji mazûbanê xwe hinek nan, şekir û şîr dixwaze. Tavilê jê re tînin. Evdal xwarina xwe dixwe lê ji qama nîvro dilê Evdal bi kul û birîn e. Evdal li mala mazûbanê xwe ji bona mêvanên lêvehewiyane ji derdê xwe re dibêje dilobîne û qireqîra wî ye. Piştî wextekî li derve jî dengê dawetê tê. Piştî şivê xwediyê dawetê jê dixwaze ku êdî bi hev re dakevin herin hinda dawetê. Dema ku Evdal vêya dibihîze xurcê dişîne Dikişîne wê ortê. Li devê xurcê dixebite qetek kincên nelixwekirî û nexebitî jê derdixe. Wê qatê kincan bi ser bedena xwe de berdide. Kesên ku li odeyê hazir in tevdek pesnê wî didin. Ew jî hesabê xwe yê derve dike û dîsa ji Xwedê heman tiştî dixwaze. Tên hinda dawetê, xwediyê dawetê bi destê wî digire û bi hev re dikevin govendê. Evdal ku dikeve govendê xwe dihejîne, dibîne wê keçika ku naverojê henekê xwe bi wî kiribû û ji jê ketiye serê govendê. Destmalek di destan de ye, hey destmal hey destmalê dihejîne û govendê li pey xwe digerîne. Evdal ji devçî û zurnecî re çavên xwe dipirqîne. Evdal hinekî. Hinekî direqise û bi çend dengên hêl dike qêrîn. Defçî û zurneçî li hev dinêrin û disekinin. Bi çend dengê din jî diqîre, govend li hev dikeve û mirov xwe şaş dikin. Evdal ji nû ve dest pê dike kilaman dibêje û pê re govend dikeve ahenga xwe. Çavên Evdal li wê keçikê ye. Keçika ku haya wê ji Evdal tune bû, ketibû serê govendê, xwe dihejand û govend li pey xwe digerand. Desmal li ba dikir û govend li pey xwe dikişand. Bi qêrîn û gotina kilaman re bala keçikê jî çûbû ser Evdal. Sewta wî keçik xistibû binê bandorê. Keçik dinêre bê xwe bê xwediyê xwe û çi sewtê çi Çi sewtê ye? Hema wê gavê meyla xwe berdide ser, ew nizane ku kesê kilaman dibêje Evdal e. Xwe li hember meraqa xwe nagire, ji destê keçikan derdikeve, ji serê govendê derdikeve û tê dikeve destê xwediyê wî dengî. Her çiqasî keçikek di dawetekê de têkeve destê zilamekî nenas nenas şerm be jî, ew guh nade, Nade vê adetê û xwe ji destê Evdal de dihejîne. Ji ber bedewiya keçikê aqilê Evdal jî di serê wî de namîne. Qenc bi kêfa destê wê digire û destê wê di nav destê xwe de diguhêje. Bala wî diçe ser sîng û berê wê. Gava ku di bişkokên vebûna vebûnê re çav li wan pêsîrên wê dikeve bêtir hêj dibe. Bala xwe ji serê wan memikên xwedan dane nakişîne. Di dawiyê de nema kar nema kare bi xwe kengî tê nêzîka devçî û zurneçî bi wateya hûn lêxin û doriya we ye serê xwe ji wan re dihejîne. Daweta giran a tarî ketiye erdê, ji nû ve deng bi defê û zirnê dikeve. Hemû kes bi xwe daket bi xwe daketine. Haya kesî ji kesî tune ye, kes ne li ser bala kesî ye. Di vê gava ku her kes bi xwe daketiye de, Evdal destê keçikê diguhêje û çavan çavan jê re diqirpîne. Hema bi destê wê digire û ji nav govendê dikişine dibe hewşa teniştê. Li sîng û berê wê dixebite. Dev û lêvên wê dike pexîla wê, devên lêvên xwe dike pexîla wê û çend caran wê radimûse û serê memikê memikên xwedan xwêdandayî gez dike. Naxwaze wê berde lê ditirse ku hinek bi ser wan de vere û serê wan dikev têkeve teşqeleyekê hema li wira ji keçikê re dibêje te digot destê mêvanê me negihêje textê xwarinê û nên. Qey te nizanîbû ku ez Evdalê Zeynikê me û di binê peyva ti kesî de namînim. Ma te bîr nedibir ku ez ê heyfa xwe ji te hilînim. Te îcar here bila her kes ji me ji me xêrê ji bazarê xwe her kes ji me xêrê ji bazara xwe bibîne. Keçik keçik nizane bê çi lê diqewime û çi pê tê. Nema dizane bê çi bayî ew avêtiye vê hewşê. Nema dizane çi bike û çi bibêje. Gelekî dike ber fediya û hema bi lez berê xwe dide mal û ji tariyê wê şevê wenda dibe dihere. Piştî ku Evdal jî li gorî xwe heyfa xwe ji keçikê hiltîne wek tiştek nebûbe vedigere nav dawetê. Heta derengê şevê şahiyê xwe domandibûn. Lê ew keçika bedew ji bîra wîn dernediket. Hukmê peyvên wê nemabûn niha hukmê germbûn Germbûna laşê wê û bedewiya wê li ser Evdal mab hebû. Dawet qediyabû, sibehê zû ji mazbûna xwe xatir xwestibû û hatibû hinda gundiyên xwe, tevlî wan bûbû û kerwanê wan bi şiveqê re derketibû rê. Bi rê gava ku li cihekî bihina xwe berdidan û gundiyan jî dixwestin ku ji wan re kilamekî bibêje Evdal Kanî Evdal keniya bû, hinekî mabû, du re kilamek avêtibû ser xwe û avêtibû keçika ku ew şermî kiribû Evdal digot, Lo lo weylo lo weylo lo weylo weylo weylo. Li Evdalo Koro Nemawo kerwanê me ji Erziromê digeriya Çuliyê. Em hatin çûliyê bi ber dar û bi evdalo koro nemawo. Kerwano kerwanê me ji Erzurumê vegeriyane. Em hatine çûliyê, çûliyê bişewite bi dar û bibîne. Evdal li malekî bû mêvan da. Bala xwe dayê nîvro jê re anîne nan û fîravîne. Sê heb zeriyên jê re nan anîne, lê ewa di ortê her du zeriyan de sekinîne. Tîqetîqa zeriyan bi Evdalê Zeynikê dikenîne. Yeka qîzîn e, du heba bûkîn e. Yeka qîzîn digote herduyên bûkîn e. Digot ca porê xwe kur kin bala xwe bidinê. Mêvanê me yê hanê wist kurtî û hûrik e. Destê wî nagihêje tasê û kevçiyê. Yeqîna ew îşev bi şîv dimîne. Evdal vê kelîmê hiltîne, destê xwe ji nav xwarinê dikişîne. Min dît bi sewta gazê qazê bi qîrîna kulingê kirine kirin kireqîrîne. Dibêje dilobîne bi gulî halekî êvarê bi ser xwe de tîne. Got de lê zerî serê Evdal bi qurbana te be. Bila gotina te yî hanê bi ser her derd û kulê Evdal de bimîne. Evdal heta ku êvarê bi ser xwe de tîne. Heft kirasan ji bedena xwe diqetîne. Weylo, weylo. Ez bala xwe didimê Evdal dike û dilezîne. Belê dibêje dilobîne. Bi kulî halekî êvarê bi ser xwe de tîne. Vegeriya got te lê lê zerî serê min bi qurbana te be. Em kerwan in, kerwanê banî ne. Kerwanê me vegeriya ji Erzurumê. Em hatin Çuliyê, Çuliyê bişewite warekî wê bi bîne. Danê nîvro hatibû peşiya Evdal da marê kevçiya nan û xuşîle. Danê êvarê hatiye pêşiya Sade ji şekir û şîr e. Evdal digot gelî cemaetê ez ê duakê bikim. Ca bibêjin amîn e. Niha yek were ber pencerê bibêje gelî cemaetê wê sibehê kerem bike werin dawetê. Dawet li mihela jorîn li mala mîr e. Hê gotin di devê Evdal de bû, bala xwe dayê zilamekî teq teq destê xwe li pacê da. Got gelî cimatê de îcar kerem bikin îşev dawet e. Dawet li mihela jorîn li mala mîr e. Êvar e dilê Evdal li halê Evdal diqirqîtî. Evdal e, dilê Evdal li halê Evdal dişewitî. Min dît Evdal kilîta xwe hilda ji êvar de li destê kincê dixebit destê kinca dixebitî. Destek kincên nuh ji nava qutiyê derxistî. Ne li xwe kirî ne xebitî. Li xwe kiriye kurte girovera fenanî qutî, weylê belkitî, bilqitî. Evdal hêdika dêre mehêle jorîn dişeqitî. Evdal dike dilezîne, bira min dît evdal dike û dilezîne. Xwe li mehela jorîn li mala mîr re digihîne. Bala xwe dayê kirmîna defê humîna zurnê ye. Xaya kesî ji kesî tun nîne. Bira min dît evdal dike û dilezîne, xwe li mehela jorîn li mala mîr digerîne, bala xwe daye girmîn û defa humînê zurnê ye. Xaya kesî ji kesî tun nîne. Evdal bala xwe daye belê haya kesî ji kesî tun nîne. Serê Evdal bi qurban bi keçika qonax destmal di destan de ye. Ketiye serê govendê govenda qîzan û bûkan e. Govendê dikişîne hayê wê ji bayê fêlekê nîne. Birano di adetên me dengbêjan de ji me re qirix nîne. Min dît Evdal xwe bi poçika dawetê ve digihîne. Çawa bi sewta qazê bi qîrînga kulingê kireqîrîne, devçî û zirnecî herduyan bi hev re deng ji xwe birîne. Herduyan li çavên hevdu nêrîne. Digotin kuro umrê me çû 50 şêstî me ecêba wisa nedîne. Evdal dibêje dilobîne weylo. De weylo. Li Evdal dibêje û dilobîne, keçika keçikê bala xwe dayê Evdêl di boçika dawetê de dibîne. Qirçîna baskê zeriyê ye, destmala qizil herîrê li baskê xwe dihejîne. Pêşiya govendê govenda qîz û bûkan dihejîne. Haya wê ji bayê felekê nîne. Dema ku Evdal li boçka dawetê dawetê de dibîne, hiş diçe sewda di ser de namîne. Bi dilekî ne bi heft dilan Evdal dihebîne. Kesî di dewr û zemanan de tiştekî wisa nedîtîne. Keçikan keçikan ba bakirê ew destê xwe ji serê govendê dikişîne, were boçka dawetê bi destê merivekî xerîb bigire, bê lome, bê teze xwe bihejîne. Dilê Evdal bi derd e, bi kul e, bi meraq e, bi birîn e. Evdal bala xwe dayê keçikê destmala xwe diavêje hay ji bayê felekê nîne. Dilê Evdal bi derd e, bi meraq e û bi birîn e. Evdal wisa destê keçikê diguhêje xwîna reş ji ber nanûka keçikê tîne. Got de lê lê zerî ez bi heyranê kerwanê me kerwanê banîne kerwanê me vegeriya Ji Erzurumê kerwanê me hatiye Çuliyê, Çuliyê bişewite way waye bi ber gire. Ez bala xwe didimê îşev ji êvar de gumîna defê xurîna zurnê ye. Gotinê gotina Evdalê Zeynikê ye. Civata qîzan û bûkan ji êvar de li dorê digere. Îşev ji êvar de kerwanê me vegeriya ji Erzurumê, em hatin Çuliyê, Çuliyê bişewite, wê warekî bi gir e. Min bala xwe dayê keçikê hey ji xwe tune ye, cotê bişkokên taximê sîng û bera qetiyane, cotê zer memikan ji paxilê derketine. Îşev ji êvar de mînanî hêka kewan şemamokan nava bîstanan. Xwêdan dane û bi hev re ceng û şer e. Evdal digot xweziya min bi wê wî kesî, vê keçikê ji bona nefsa canê xwe ji bermaliya mala xwe re bibe û here. Weylo. Erê weylo, weylo.